Era Radio Dengi Gela. شنوندگان چنان رادیو دنگ گلدن باش گذارن هجای رو 16 تباخ 2024 اینی لبروکسل ساعت نه لامده ده. امن چند سرس به پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه. ما لسر شر 15 تباخ. جبوجا على معجزة بتر از معجزة دبينم. مريض درسي وصل شر وقت باخاكه. كان هوال كان إنسان ما درست شيء. قالوا جبوا بتر كاري خاج بكن بسركفتري مزنين يجيها غنا إجبارك غاش بوي ما محكوميتك بالخزاق جي مزنا جبوا دول جيانا با جبوا شنة عم خانا قابلين دندري باتي دا دندري ارتشا قلد عم خانا قابلين أزبوي قالوا مجدهم يعني هالتشتي هوش جيانا راسي كيام دا حسينين عم حاضرين مزن دكن نيب جاري لاده هاد كامان سيجي الرابنا پارێزەر ئێبرو ئاکالگوت ئەم داخوازە کۆنتڕۆلا خۆر ji Kolsaya Avrupayê dikin. Sekretera Geştiya ÖHD Ebru Akal ji Aneferaxivê got ku 41 mehen ji rêber Abdullah Öcalan û sê girtiyên li İmralê tu agahînayê girtin. Ji bo ku biryarên dadgeha mafê mirovan ya Awropa bi cih werin me serlêdanê kiriye. Muxatabê vî karî jî Komîteya Wezîran e û endamê vê saziya nav netewê ye. Çênabê ku biryarên deme me pêk neynin lê Tirkiye nake. Ji bo bi cîhanîna biryara li ser bin pêkirina qedexeya îşkence ya tekildarê Koma Brêz Öcalan, Gurban, Boltan û Kaytan tu tedbirek negirtine û ti guhertin nekirine. Tirkiye dibêje em mafê hêviyê bicih tînin. Li Tirkiye mafê hêviyê tune ye. Berdana bi şerh bicih te anîn. Ev ne rast e. Bi cîhanîna mafê hêviyê dispêrin erka Afûyê ya Serokkomar. Ev Afû jî ji general û endamên Hizbullahê bikartîne. Ev jî di çarçoya mafê hêviyê de nayênirxandin yanî di mewzuata qanûnê de li Tirkiye îstisna bi cîhanî nîne. Tekildarê dosya Brêz Öcalan û dosyayê Koma Kaytan, Boltan, Gurban ji Tugav navêtine û mafê hêviyê bin pê dikin. Parêzer Ebru Akal anî ziman ku Komîteya Wezîran ve di rûnişta meha îlonê de dosyayên Öcalan û Kaytan, Gurban, Boltan bike rojava xwe. Beriya niha bi demeke di rûnişteke netewên yekbûyî de ji têçdalê İmralê ya li ser Brêz Öcalan kete rojevê de. Tirkiye endamê Konseya Awropa û peyman mafê mirovan ya Awropa jî îmze kiriye. Mecbûr e li gorî pîvanê nav netewî tev bigere. Parêzer Ebru Akal herî dawî got Tirkiye hem biryarên derbarê Brêz Öcalan û girtiyên din yên li İmraliyê û hem biryarên tekildarê Demirtaş û Kavala jî neanîne cî. Lewma kontrola Konseya Awropa giring e û vê bandorê li rewşê bike. Em dixwazin pêvajoya li ser bi cîhanîna vê biryarê bi xurtî bê kontrol kirin. Divê ji bo ku biryar hatine bi cîhanîn yanna kontrolek cidî were kirin. Em li bendê ku di rûniştina îlonê de li ser pêkanîna guhertinên bingehîn Komîteya Wezîran biryareke cidî bê girtin û kontrolek cidî bike. Divê netewên yekbûyî jî mijarê bike rojava xwe de. Biryarên Konseya Awropa û netewên yekbûyî wê bandorê li hezaran mirovî bike. Devleta Tirka dagirker bira dostê bombabaran kir êrişên Tirkiyeyê mi piştgiriya PDK li ser Herêma Federal Kurdistanê de dome. Ajansa Rojnivîsê ragihand ku balafirên şerên artêşa Tirka dagirker duh li herêma bira dostê Sînê, Tengiya, Singa û Lolan bi dijwarî bombabaran kir. Ajansê da zanin ku ji ber bombabaranê li herêmê şewatek mezin derketiye li derbarê xisar û ondahiyên cuda de agahî nehatine bidestxistin. Ankara û Baxdayê li hevkirina hevbeş îmza kirin. Civîna mekanîzmaya ewlekariya bilind ya Tirkiye û Iraqê ya çaremîn li Ankarê hate pêkanîn. Piştî hevdîtîna Wezîrê Derve Hakan Fidan, alêkarê Serokwezîrê Iraqê û Wezîrê Derveyê Iraqê Fuad Hüseyn civîneke hevpariya çepemeniyê pêkanîn. Di civîna çepemeniyê de hat diyarkirin ku di hevdîtînê de li ser mijarên ewlehiya leşkerî nîqaş hatine kirin û di navbera her du welatan de girteka li hevkirina hevbeş hatiye îmzêkirin.
hate gotin ku di navbera Tirkiye û Iraqê de ji bo têkoşîna li dijî terorê wê li Baxdayê navenda hevbeş ya koordinasyona ewlekariyê û li beşika jî navenda hevbeş a perwerde û hevkariyê bêne avakirin. Pengava pazlê tebaqê li Bakur Rûşatê Sûriye bi coş hate pîrozkirin Reqqeyê tevgera ciwanên şoreşgera Sûriye û yekîtiya jinên ciwaniyên Reqqeyê bi duruşmeya bi rihê pazlê tebaqê em ê azadiya rêbera komîsyoger bikin cejnavejînê pazlê tebaqê pîroz kirin. Di çalakiyê de hevserûka PYD Feyroz Xelîl Axivî got pengava pazlê tebaqê pengava rizgarkirina gelên bindest e. Pişre koma şehîd Avesta şanûyek li ser tirsa dagirkeriya tir ji hêzên gerîla pêşkêş kir. Li Hesekê li Parka Serdemê beşdariya Girsê kalabalık cejnavejînê hat pîrozkirin piştî rêzgirtinê Şervan Zîlan Axivî got pîşeka yekemîn ku şehîd Agîd Avêtiye Kurd şiyar kiriye. Îro ji gerleyên azadiyê diriya fermandarê efsaneyê Agîd de têkoşîna azadiyê di domîne. Şahî bi gerandina dîlanan bi dawî bû li Qamişlo Dirbesiyê li Tiltemir Zirgan Tirbespiyê Dêrîk û Çilaxa jî bi heman coşa Girseyî cejnavejînê pîroz kirin. Li Kobanê jî li qada şehîd Agîd li Şehba jî bi şahiyeke cejnavejînê hate pîroz kirin. Şenên Maxmurê jî cejnavejînê pîrozkirin şenên wargeha penaberan a şehîd Rûstem Cudî Maxmur pengava pazlê tebaqê cejnavejînê bi Girseyê pîroz kirin. Şenên wargê li navenda çand û hunerê ya Maxmurê kombo beriya şahî dest pê bike çalêkvanên nöbeta azadiyê ji bo rêbera po hatine qadê û şahiyê. Piştî rêzgirtinê nirxandina rêbera po têkildar pazlê tebaqê hate guhdarî kirin. Pişta hevserokê dîwana meclisa gel a demokratîk a Maxmurê Alî Bilehî li ser girîngî û watiya rojê axivî. Alî Bilehî diyar kir ku pengava pazlê tebaqê wisa bi heysanî çênebûye. Dijminên gelê Kurd digotin Kurd êdî nemaye tiştekî bi navê kurdatiyê jî nemaye lê bi fikir û felsefeyê rêbera po avabûna PKK pengava pazlê tebaqê ev armancên dijmin vala derxistiye. Pişta axaftina Alî Bilehî fermandarê hêzên xwebeş a pêşmergeyan a Yekîtiya Niştimanî Kurdistan yeneke a navçeya Maxmurê Xazî Faysal jî cejnavejînê pîroz kir. Koma govendeya zarokan a bi navê Suwariyên Govenda Azad li ser dike govend girêdan pişre ji koma hezaq stranê xwe pêşkêş kirin şahî heta derengiyê şevê berdewam kir. Pengava pazlê tebaqê li seranserê Ewropayê jî hate pîrozkirin. Pîrozbaya cejnavejînê pazlê tebaqê li Berlînê dest pê kir. Li bajarên Zûrî, Winterthur, Kurus û Cinevê bi çalakên cuda û coşeke mezin hat pîrozkirin. Li bajarê Marsilya jî qada Kanîbre cejnavejînê bi coşeke mezin hat pîrozkirin. Piştî rêzgirtinê axaftina endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayılan ya bi dîmen hatiye guhdarkirin. Pişre li ser navê navenda Civaka Demokratîk jî axaftina hate kirin û hat gotin ku pazlê tebaqê ji bo her kesî bûye hêvî. Em ê diriya pazlê tebaqê de têkoşîna xwe xurttir bikin. Di dawiya şahiyê de hunermendên tev çandê derketin serdikê û şahî bi dawî bû. Li Atînayê jî pazlê tebaqê hat pîrozkirin Kurdistanê û dostên wan bi pêşengtiya navenda çanda Demokratîk a Kurdistanê cejnavejînê bi coşeke mezin pîroz kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê navenda çandê Dilovan Gabar axivê got em ê bi ronahiya felsefeyê rêbera po û bi disosiya şehîdan têkoşîna xwe bidomînin. Piştî axaftinê peyamên Yêja Astar, PYD-ya Yunanistanê, TKP û DKP Bök partî û saziyan hate xwendin. Piştî axaftin û peyaman sinevizyona derbarê pazlê tebaqê de hate temaşe kirin. Li İstanbul İzmirê nöbeta li dijî qayûman berdewam dike. Li Focaya İzmirê û İstanbulê di nöbeta ji îradeyê re rêzdarî ji bo gelê Colemêrge û girtiyên siyasî banga têkoşînê hat kirin. Rêxistinên Partiya Wekeviya Gelana Demokrasî de partiyê
Dem Partiye MHP û Partiya Karkerên Tirk tîp yên navçeya Focayê nöbeta xwe ya hefteya rêzgirtina îradeyê li dijî Qayyûmê Tayyîn şaridariya Colemêrgê li qada demokrasiyê Nihat Dîrim berdewam dikirin. Gelek welatî û parlamenterê Dem Partiya İzmîrê İbrahim Akın jî tevlî nöbetê bûn. Hêzên Ket, Aştî û Demokrasiyên Îstanbulê jî tayînkirina Qayyûma şaridariya Colemêrgê di roja 62 de li qada Beyoğlu Şîşhanê nöbeta xwe domandin. Dayîkên Aştîyê Partiya Dem, Partiya Sosyalîst a Bindestan SP û nûnerên gelek partî, sendika, sazî û rêxistinan beşdarî çalakiyê bûn. Çalakî bi stranên Kurdî û Tirkî bi çepik û telîliyan dest pê kir. Welatiyên ku beşdarî çalakiyê bûn bi stran û çepikan govend girêdan. Girtikê Tirkiye tijîbûne û cîhnemaye Komeleya Civaka Sivîl a di sîstema înfaza ceza de cîst çend roj berê statîstîkên dawî yên li ser girtîgehan eşkere kir. Li gurî daneyên dawî li Tirkiye 403 girtîge hene û kapasiteya wan bi giştî 295,328 girtiye. Li diwan girtîgehan de 305,670 kes têne girtin. Ev jî nîşan dide ku ji sedî 18,74 di ser kapasiteyê rê girtîgehê tijîne. Ji ÖHD parêzer Ferdî Yamur li ser mijarê ji a nefere axivê got azadî û mafê bingehîn hatine tunekirin. Zor û zehmetiyên giran hene. Bersiva pêwîstiyên bingehîn êm mirovî nayê dayîn. Pirtûk, kovar û rojnameyên ku girtî dikarin bixwînin li gel biryarên dadgeha destûra bingehê ji salên dû dirêje nayên dayîn. Bi biryarên keyfî, bi hincet û hevnegirtî destûr ji jiyana civakî û şahsîrê nayê dayîn. Tirkiye veguheriye girtîgeheke servekirî. Parêzer Ferdî Yamur herî dawî got li gelek girtîgehan li qaden hevparjî ranze hatine bicîkirin û gelek girtî ne çardihmenîn li erdê razin gelek ji girtiyan jî bi nobet radizin. Ev jî rê li ber nexweşiyan vedike. Di stemeke bi vî rengî de hukuk adalet çênabe. Girtinên keyfî û lêpirsînên bi neheqî bûye polîtikaya dewletê. Jinên li Kelarê em ê bi hemû hêza xwe lê dijî qanûna medenî rawastin. Navenda hevbeşa saziyên jinan yên Germiyanê li dijî serrastkirina rewşa medenî li bajarokê Kelarê daxuyanîk hevbeşan. Li ser navê saziyan endamê navenda hevbeşa saziyên jinan a Germiyan Bahar Ahmed daxuyanî xwendi got me biryar daye ku em bi hemû hêza xwe li dijî vê rewşê ne mirovî rawastin. Desthilatdarên nû ya Iraqê weke rejîmên berê biriyên cuda Çînên civakê tepeser dike. Ev desthilatdarî paşverotiya mezhebî û aşîretan li ser xelkê Iraqê ferz dike. Dixwazin paşverotiya şeriata Şia bikin pratîke ev heqareteke mezine ya li dijî mirovaniyê ye û em wek jin qebûl nakin. Bahar Ahmed herî dawî got me jinan biryar daye ku em bi hemû hêza xwe li dijî vê rewşa ne mirovî rawastin. Em bank li gelên azadîxwaziyên cîhanê tevgera wekevî azadîxwaziya jinan û tevgera karkeran ya dinyayê sazî û rêxistinên mafê mirovan û hemû partî alî û kesiyetên xwe di wiştan dikin ku li dijî vê sûcê mirovaniyê dengê xwe bilind bikin. Xelkê Colemêrgê sedema krîza aboriyê desthilatdariya AKP'ye. Şeniyên Colemêrgê derbarê krîza aborî de ji anefera axivî û destşankirin ku sedema hemû krîzan desthilatdariya AKP'ye. Şakir Duman da zanin ku ev dikandareke piçûk e û got krîza aborî her diçe Kurd û dijwar dibe her roj zamê dikine. Mixabin li vî welatî karên ne li rêzê heye. Xala duyemîn jî divê pêşî şer bi dawî bibe. Vedat Aydemir jî got şerê taybet û qirêj bi hemû dijwariya xwe dewam dike. Ji sala 2016 vir ve ji bo karkirinê timî ciwanên me diçe bajarên Rojava malbat nema dikarin debera xwe bikin. Kes nevêrê pirsgirêkan jî bîne ziman rewş her diçe giran dibe. Fazlettin Tekin jî diyar kir ku li her derê qarakol çêkirine û gur ji asker û qarakolan em nikarin tev bigerin ji bo karkirinê ciwan neçar dimînin biçin bajarên Rojava. Em nikarin biçin gundê xwe jî ketin û derketin qedexeye. Serokkomar û AKP berserî pirsgirêkên aboriyê ne. Herî dawî Ahmet Yalçın jî axivî got li Colemêrgê bêkarî gelek zêde ye. Colemêrg herî zêde kete bin kontrola krîza aboriyê de. Sedem jî şerek û desthilatdariya AKP MHP li ser Kurdan de dimeşiniye.
Bu habun her roş zede dibe jiyana me geleki zahmet buye. Beli godarınca men o çen serisi ve peşkeş girin ana hatırı ödemiş.